Merhaba gele hevala. Dixwazim îro ji we re çîrokekê bixwînim. Çîrokek ji pirtûka navê xwe serê şevê çîrokek ku min amade kirî bo zarokên Kurdan, Kurmancan. Kitêbê de, pirtûkê de 366 çîrok hene. Yani her şev hûn dikarin çîrokekî godarî bikin, yan navdarekî Kurd nas bikin, yan destaneka Kurdî bixwînin, yani şîreke Kurdî bo zarokan bixwînin. Mebesta vê pirtûkê, mebest ji amadekirina vê pirtûkê, ew e ku zarokek Kurdan di xewnên bi Kurdî bibînin. Çîroka dixwazim ji we re bixwînim, navê xwe Şêr û Gayê Zer e. Bo min gelekî giring e, çimkî zarokatiya xwe de min vê çîrokê dizanibû, vê çîrokê ji me digotin, dêw bavê min bêje, dapîra min dixwandin, beriya ku em rakevin. Çimkî behsa evê dike, behsa yekîtiyê dike, behsa hevgirtin û hevkariyê dike. Ku çawa gavan bibin yek, em hev bigirin, hevkarî name de hebe, ku çawa dijmin me nikare. Behsa evê dike. Berhevkar Mustafa Ahmed Botiye. Mustafa Ahmed Boti mixabin zêde agahiyê me serbînînin. Yani me dikare bêje navekî wanda ye. Digel ku kovara hewarê de hin berhevokên xwe û hin jî şîrên xwe, helbestên xwe daye weşandin. Lê zêde agahî heqê wî de tinin. Yani ji berê ve ji mêj ve merak dikim yekî çawa bigêro Mustafa Ahmed Boti. Şîrê wî jî gelekî xweş in bi rastî. Ew jî hevalbendê Nureddîn Zaza û Cegerxwîn û Osman Sebrî û Mir Celalet Elî Bedirxan û Mir Kamran Elî Bedirxan ku xizmetkar û pêşengê ziman û siyaseta Kurdî bûn. Ew jî hevalê wa bû çawa hevgirtin û wekî min serî de behs kirî, bêje heyiyekî bo Kurdan danîn, hebûnekî bo Kurdan danîn, dixwazim wî jî bîrbînim û vê çîrokê bo we bixwînim. Şêr û Gayê Zer, berhevkar Mustafa Ahmed Boti. Dibêjin carekê sê ga hebûn. Yek zer, yek reş û yek jî spî bû. Her sê heval û hogrên hev bûn. Bi hev re şîr vexwaribûn. Di xweşî û firehiyê de mezin bûbûn. Heyya xwe dabûn hev, yanî bûbûn hevparên hev. Ji bo xwe ji rawirên çavsor biparêzin, ketibûn nav dehleke asê. Çend caran gur, herç û piling li wan derketin, êrişî wa kirin, dîtin ku her sê bi hev re hevalbendin, xurtin, zexmin, har û hêçin. Hingê cesaret nekirin êrişê dirêj bikin. Tu rê ji bo kuştina wan nedîtin. Zivirîn çûn nik şêrekî, cem şêrekî. Jere gotin. Sê gayên wisa li filan deverê hene. Em çûn ku em wan bixwin, lê me nevêribû. Ji ber ku li ser hev diqewimandin, hev û dû bernedidan. Me tu rê ji kuştina wan re nedît. Şêrî li wa godarî kir û got, rê û derman li bal min e. Şêr rabû çû hafa wa gayan. Dît ku her wisan e. Tiştên jê re hatine gotin, ripî rast. Şêr û nişt û li ser pîlanê xwe fikirî. Çûnik wan silav û kêfxweşî li wa da û got, me hûn nizanin ez çi qaşî we hez dikim. Ez hatim da em tev rabin û rûnên bibin çar bira û bi hev re bijîn. Her sê ga li hev şêwirîn û ji hev re gotin, em sisê ne, ew yek bi tenê ye, bi me nikare, bila li bal me be.
Bere xwedane şêrê û gotin bilabe. Şêr çend roj bu ara buhrand. û tu gumanên wan di heqê dostaniya şêrî de nema. Zanîn ku bûne dostên rast. Rojekê şêr gayê spî û zer danî alî û li pezinê wan de. Em her sê spî û zerin. Nêzîkî hevin û ji yek rayîne. Ma ev gayê reş û pîs li gel me çi dike? Ji xwe ne ji rayê û xwîna me ye. O zêde ye. Hevaltiya wî ji me re nabe. Em her sê bi kêrî xwe tên, ji heqê xwe dertên. Bûnê yek û gayê reşê reben kuşt. Şêr bi kuştina gayê reş şa bû û çavên xwe bel kirin. Hefteya din şêr gayê zer da alî û gotê: Ey destbira, ez dibînim ku tu ji spîyo gelek sipehîtir, xurttir, zexmtir û aqiltirî. Ez û tu dostên hevin. Ê ji dil û can. Rayê min û te eyn ye. Mam dikarin xwe biparêzin. Spîyo zav dixwe û çêrê xilas kir. Lê em wisa zayîf man. Divê ew ji nav me derkeve û xweşî tev ji min û ji te re bimîne. Gayê spî jî kuştin. Piştî çend rojan hiş û aqilê gayê zer hate serê wî, fam kir ku hevaltî û dostaniya şêrî ne rast e. Hevalên wî hatin bîra wî, zanibû ku dora kuştinê dora wî ye. Dîsa zanibû ku bi tenê bi şêrî nikare. Bi çar lepan li xwe xist û giriya. Şêrî lê nihêrî û got: Erê birayê zero, ma tu çi digirî û diqîrî? Tu çima xwelî li serê xwe dikî? Gayê zer got: Giriyê min ji bêtifaqiya min û ji bêbextiya te ye. Ez dizanim îro dor dora min e. Şêr lê zivirî û pencek lê da. Dema neynûkê xwe gihan ser kêzeba gayê zer got: Dostaniya min û te û birayên te ev e zero. Şeva mîne xweş.